Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin Êvara Badînan li wan roja tête pêşkêşkirin li rojanên tête pêşkêşkirin em radibîn mêvandariya kesanek yan çend kesan a bi wekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bî projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Ednan Es'ed, taybetmendê nexweşiyên derûnî û serokê pişka derûnî li Nexweşxana Azadî. Babetê me ya ev rû ke ane ya xwedê dê girêdayî bîtin bi kartêkirina nexweşiyên derûnî li ser giyanê mirovî. Em destpêkê dê behsê wê çendê kîn ka nexweşiyên derûnî yan em bijîn nexweşiya derûnî, em bijîn nexweşiyên derûnî em çi bijîn? Heger me got nexweşiyên derûnî yanî gelek nexweşî ne. Em ê ji diktorî zanîn ka me çend nexweşiyên derûnî hene, me çend cûr hene. Kîjan cûra li nava van nexweşiyên derûnî di nava civakê me de, di komelgehê me de, di parêzgeha Dihokê de yê berbelav e. Çawa ev nexweşiye têne destnîşankirin? Cudahiya nexweşiya derûnî yan nexweşiyên derûnî digel nexweşiyên cesteyî çi ye? Em dê behsê hindê jî keyn kesanê tûjbûyî divêtin çawa serederî digel bête kirin. Kesanê tûjbûyî bi nexweşiya derûnî ve vêtin miata wî, dewrûberên wî, civakê bi giştî çawa serederiyê digel wî bikin? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dî digel diktorê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hebî dikeyte diktorî. Diktor dest pê kir tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara badînan. Mamosta xêran dar bî û memnûn în bo mêvandariya te. Zor zor spas herê sax bî. Diktor wekî ku me gotî em destpêkê wekû pênaseyek bideyne ser nexweşiyên derûnî yan nexweşiya derûnî em ê çawa pênase keyn? Tekîd nexweşiyên derûnî ne, ne nexweşiya derûnî ye. Ji ku te gotî şêkê pitir in, belkî ji 500 a pitir in, gelek newê tey. Ji va cora yê te yê sivik yê te yê giran. Pênaseka heger em şên pênaseka wesa bideyn ku hemiya bigirît mamosta. Dê bêjîn têkçûne ant hizra mirovî da, ant reftarêt mirovî da, ant em bênê hest û sozêt mirovî da, meşairêt mirovî da, an hemî pêk veda. Çêdibîtin êkê ji wan, çêdibîtin duyê ji wan, çêdibît hemî. Têkçûna va hindek cara êkê ji wan e, hindek cara hemî pêk ve ne, hindek cara duyê ji wan e. Em bêjin eva nexweşiyê derûnî. Bo maweyekê diyarkirî nexweşî ji nexweşî ferq e. Hindek car du usbu'a heta du usbu'a heker hebîtin em bênê tebîî ye, beş wê zêde bît em bênê ne tebîî nîne. Hindek car ne hema bi deqîqa hebît em bêjinê ne ya tebîî ye, hindek reftar û ew. Tekîd heç ku te gotî nexweşiyên zor in, her nexweşiyekê nîşanê dixwe yê taybet bi xwe ve girêdayî yê tey. Zor baş. Cenabê te behsê hindê kir bîtin em bêjîn cihetekê tinê de nexweşî tûşî mirovî bes heker bûne du yan em bêjîn bûne sê yan em bêjîn bûne gelek gelek biyavên cesteyê mirovî de ev nexweşiye tûşî mirovî bû kîşik sanahîtir e bo çareserkirinê. Heker te gotî di mêşkî de ev e tûşî nexweşiyeka derûnî bû yan em bêjîn di hest û sozê de yan em bêjîn heker di her duka de û zêde jî kîşik zûtir çareseriya wê tê de kirin. Ya şemiya bi sanahîtir li def me heger di hest û soza mirovî de bît yanî em bêjînê wekî tirseka biçîk e ya heyl cihekê biçîk hem kelîma qeleqê gelek cara bi kar tîne ev ê asivik e. Ya di hizrê de em zehmettir e. Bo mîsaleke em bêjînê şîzofrînya em em bêjînê fîsam eqlî ev e bi zehmettir e. Ya hizrê bara bi tirê bi zehmettir e. Yê dî ev ê em bêjînê tirsê de girêdayî bi sanahîtir in û berbelavtir in hindî bi sanahî bin. Hindî bi zehmet in, elhemdulillah ev e jî ni'metek e û kêmtir in ser mirovî. Zor baş e. Bîtin roja evro ku em tê de û heta vê gavê civakê me gelek behsê xemokiyê dike diktor yanî kes tûşî xemê dibin, tûşî qehr û eciziyê dibin. Bîtin taybet va roja de em bînîn gelek kesa giyanê xwe ji dest den ew xwe dibîte egerê Kuştina xwe û jiyana xwe li wêrê bi dawî tînin xemokiyê digirîn yanî heta radey xemokî çend nexweşiya derûnî çend ji nexweşiyên giran e li ser giyanê mirovî. Ne ji hemiya girantir e bes ne ji hemiya siviktir e. Belê. Bes rêja xwe kuştinê tê de ne bes li dev me li hemî dinyayê ji hemî rêja pitir e ew e ew e di wêrê de heye. Di nava xemokiyê de. Nava xemokiyê de. Nîşanê di wê êkê ji nîşana mirovê bi xem e. Bes ne nîşane tu ew bi tinê ye. Xew gelek kêm bît seyda, xwarin kêm bît. Taqeta şûlî nabît, zî westiyan. Hizr û bîr kêm bin, zî ji bîr dikin. Divê tê tiştekî didan me cihekê dê ji bîr kin. Gelek esabî ye, bera nûkê wesa nebû. Ew şûlê di bera nikeşiya du sê şûla bi rê ve bibet, vê gavê belkî neşêt şûlekê bi rê ve bibet. Hemî gava dê bînî heger wî bî dê bi tinê bît. Nahête nav mirova. Heger bête nav mirova jî pê aciz dibît. Dengê mirova û xebsa mirova û şûlê mirova. Her şûlekê li miqabilî hebît. Em kelîmekê bi îngilîzî dibêjin yanî dibêjinê dysfunction a bi erebî dibêne îaqe. Yanî neşêt ew şûlê bera nike biket. Û ya nexweş tê de ew emrê digirît bara bi tirê emrekê şûlî ye. Meselen di mabeyna 15 ta 35 saliyê de ev şaş hemiya pitirî mirov dirawestînît ku mirov şûlê xwe dirist dahî neket neşit jiyana xwe bet xemokiye. Ev e tekîd da ta belkî li def me nebin îhsa li def me nebin bes li cihê wekî Emrîkê ev e destnîşan kirî ku ev e şemiya pitir mirovî dirawestînît ku tu dizanî ev emre emrê şûlî ye û emrê karî ye û Emrê întacî ye û emrê berhemî ye û bo me hemiya. Emrê xwe avakirinê ye. Yê xwe heta mujtemeyê xwe. Dewberê xwe belê belê. Ji ber hindê ev emre bara pitirê yê di vê rê de û mirovê gelek têşînît. Wekî gehişte dereceke wesa ku Xwedê neket gehîte xwe kuştinê, em zanîn ev e bera nûke çend merhela de çûy. Meselen em bara pitirê vê pisyarê pê dikin Seyda. Tu ji dinyayê bêzar bûyî, bîdayetê dê bite doktor xweşî di dinyayê de nemaye ya ji min be. Belê. Heger wê ve çû dê biştê xwezî ez miribam. Hêşta wê ve çû biştê doktor ez dua dikem ez bimirim. Wê ve çû biştê heger min ji dînî neba guneh neba daş dinyayê bim û axretê bim ez da xwe kujim. Bes hindek cara bi mixabinî ve vêrê jî derdikevît. Ev e jî nabî te rêgir û Kiryarê encam didit. Ev e ya hemiya nexweştir heç ku te gotî û ya berbelav e jî ne bes li def me û digel roja jî berbelavbûna wê zêdetir lê têt. Ev e jî ya nexweş e tê de. Îhsayatê WHO wisa diyar dikin ku 2005 tertîba wê li pişt dehê de bû yanî ya danzdeh bû. Belê. Wisa teweqayê dikin 2020 dibîte ya pêncê. Ser hemî nexweşiyê dî yê cesteyê wî yê dî yê hemiya meselen ji hemiya berbelavtir meselen hindek newayet îltîhabata ne gelek mişene alemê xirê ev ê dî tertîba wê bîte ya pêncê. Tiştekî gelekê mezin e û digel wextî heger em bêjinê li dewletê wekî îstîqrareka bi hemî nahiya ve hey Wisa zêde bît pa cihekî wekî cihê me evro îhtîmale gelek cara ne îstîqrar nîne bes gelek cara nexweşiyê ji cihekî pitirê tê em tekîd zanîn ev ê dê pitir bît ji cihê dî. Zor canim. Doktor, divê ez dê em bijîn ser nexweşiya xemokî dê demekê rawestîn heqîqet çimku êk ji nexweşiyên giran e û evro ket bît gelek ji civakê jî heqîqet tûj bûyne. Wextê mirovî zanî ku mirov bi xwe yan êk ji endamên xêzana mirovî yê tûşî vê nexweşiya xemokî bû çimku mirov bîtin li destpêka bizanî birayê mirovî xwîş yan mirov bi xwe teamil gel kesê nekir zî înfîal bû çêbû çi tişt bi dilê wî nebû hemî tişt vî sifir bûn eve xemokî eve yanî wî haletî fere mirov çi biket mirov hema pêlî dibêjîtin dê ka hemî vî dîr ken Ew bi xwe dê çêbît, hema pêl ne bi tenê ew bi xwe dê çêbît yan jî fere mirov hindek rêkên zanistî bi kar bînît ew ên ku vê gavê dê cenabê te bi me bêjît. Mamoste heger înşallah kes evê vê gavê me dibînîtin ev ro tûş nebibît. Înşallah. Bes heger em hizrê xwe bikîn me hemiya di merhelekê de persîvê hatiye mirovî. Mirov çend bêzewq bît tê de. Mana? Ev e persîviş nexweşiyên herî asan e jî belê. Bes bêzewqiyekê dete mirovî. Mirov neyê bi çi xweş e, neyê bi hevala xweş e, neyê bi şûlê xwe xweş e. Heta gelek hebayla xwe dikin dê bînî ya hava dîtê wê re herine hel kirin. Mehel ilm rojê dikê min. Heger em hizrê xwe bikin ev e çenda nexweş e mirovê nexweşa keabê çend qat û lê tê tê. Û ev e çend rojekê dikê min ew zanî dê jê derkevî dikê keabê ne hosat mînî te tê da. Û ev e hizrê wî hind tarî nabin yê keabê ne bawerî bi xwe hebît ne bi dewr û berê xwe. Çaha bi cîkek nesax bît di mal de mihtacî harîkariya me ye em nebêjînê evî dihêlîne li xema wî bila ev xwe biçîte dixtorî û ew xwe çê bît û ewê wel xwe diket û tu biçîne Rabbiyê ve gelek zor e. Xelkî de ew bi xwe wel xwe diket. Û nuqteka ji vê nexweştir gelek car e Seyda Mahî jê dibît heger bêjinê evî xemokiyê hey xelkêk dê bête pa diyara hîn mala wî digel dat miqesir in hewa xirabiyeka lê kirî ne hema bila her cihê xwe bît û bila kes nazanît ewa muşkile mestir hêşta lê têtin li vêre. Ji ber hindê wekî me gotî mihtacî harîkarî ye. Axifneka geleka can te got dê ça harîkariyeke li baştirîn reftar digel çi ye? Nehêlne bi tinê vî. Heger meselen şûlê bî şûlê malê ye, jinket malê da şûl diket, şûl dê li ser giran bît, neşê tu biketin. Tu vî eger kes nebît heta zelamê wê harî biket. Eyalê wê li wê rê harî biket. Mica hesêb ke ji derve pa şûl dê meztir bît, telebe ye, muwezzef e, dikandar e li cihekî, şûlê wî hemî dihête xarê. Ev e tu vîya êkî li vê rê ew mesûliyatê li ser kêm biket. Ya duyê ya ji vê jî hişta muhîmtir, seredaneka cihekî wesa ku bête bizanin vî teşxîs kin diristahî. Hindek cara çêdibîtin hindek nexweşiyê em bênê cesteyiyê tey. Mesela wekî hormona hindek cara kêm bin ev nîşane derdikevin. Wê gavê belkî îlacekê dî bête kirin. Muhîm nêzîktirîn merkezekî sihhî em nabêjinê gelek dîr bên. Belkî hindek evrokeyê guhê xwe dane me gelek ji Duhokê dîr in, merkezê me dîr in, ji Azadî dîr in. Bes nêzîktirîn doxtorê li wêrê wesa bo diyar ket ku ev e neyê nûkê, neyê evro ye, ev e pireş du îzbûa. Çunkî êkî ji nîşanê teşxîsê bo me, êkî ji nîşanê destnîşankirina vê êşê heger du îzbûa ma 15 roja ma di vê bêzewqiyê de. Wê gavê tu viya bibêjinê ev wextekê dirêj e. Doktor mihtacî çi dînî ne. Gelek cara belkî ew senter ew merkez ew ê vê gavê ji derve hindî rextê li ser belkî neşit wî şiklî seyda teşxîs jî ket bes tekîdê li ser bikin em çi dî bû vî nekin. Hindek cara ev melumatê tu saebê rêka bernamecekî wekî vî bernamecî derdikevin mîn ne li bîra mirovî pa rojekê min ê hay jê bûyî doktorî ev nîşaneyê digotî ez diviya gehîn me doktorekê û kadê ew çareseriyê kit. Zor baş. Ez dê vê peywendiyê wergirim paş dê temamiyê deyne bernameyê. Kak Zeîm ê bar baş. Elo. Elo. Kerem ke kak Zeîm. Tu çawa nî baş î? Ser çavêd min zor zor supas. Xêratina mêvanê te jî doktor. Memnûnê te me zor zor supas. Xwedê ji te razî be. Dar bî memnûnî birayê min. Kak ew ê wek êşa deronî min hey Petrê jî ez dizê ewê diya xwe me ya qolonê, qolonê did esabên min ez êdî tehemulê nakim, did pişta min, did hemî erdê leşê. Belê. Min diviya ka te doktor dê çi bersivê bid ez ê li ba tîfa dikim. Belê. Zor zor spas bo te. Û dabêjî doktorî jî wextê ez esebî dibim xwe çik çika saetê jî bêd min ez yanî em hema ez bêm dê girim li direkê dim pir digînim. Yanî hind ez esebî dibim êdî did ew qolonê did nav milên min did pişta min did pirasiyên min kêlekên min hemî. Selametiye îşallah mamoste. Zor zor spas. Guhdariya doktorî bike. Belê doktor. Eger em bera caba wî bideyn min divêt bes bînerêt vê televîzyonê vê gavê wesa berê xwe bidenê çend girêdaneka mezinat mabeyna cestê mirovî hey û hizra mirovî da. Wekî mirov efkarêt mirovî, zewqê mirovî, mirovî esabî bî te çika ew dibêjî dengekê bicîk dê qolona wî careka dest pê ket. Ev axifne em bêjînê qolon tekîd xelkekê me vê kelîmê tê digehît qesda we ew e yanî êşaneka li zikî de derdikevît seyterê ser naket belkî bi gelek dermanêt ku doktorê di batiniyê bidenê û gelek cara ev doktora wisa dibêjin tu viya wez'ê te yê nefsî mirtehtir bît heta ev qolona te baştir bît. Çareser belê. Çareser. Girêdana vê vê nexweşiyê qolonê pizrêt mirovî ve gelek ya girêdaye. Em mecbûr bîn gelek cara heta bera bêne def me doktorê di batiniyê gelek cara dermanê nefsî tin denê da seyterê li ser vê heç ku wî gotî esabê tu wî biketin têkçûna wî bera nike jî me gotî dengî tête mirov pê îzaj bît ev e nîşanê tindê ne hindek bêzewqiya tesîrê li vî biraderê kirî heger mirov bêzewqe mirovî hate xarê Dê hindek nîşan li ser leşê mirovî diyar kin. Êkî ji wan qolon e. Bes gelekî ji vay pitir gelek cara serê mirovî gelek têşê diseyî. Rast. Dê hên dibijinê doktor min xwe kuşt min sekin e ez murtah nabim. Çêdibî dermanekê besît yê nefsî yê rojê carekê bedela wa çend musekinêt wî ev e çend heyva an îhtîmala bi sala xar bin baştir faydeyê jê bînin. Gelek cara ne bes ev e xewa mirovî. Bes doktor ez ê vêze û çi îlaqa bi xewê ve heye? Gelek îlaqa bi ve heye. Xwarin baş nabît. Lêdana dilî zêde dibît. Mirov pitir xwe hidet. Mirov diwestît. Gelek cara mirov şiûrê diket bêna mirovî ya kurt e. Rast. Mirtah mihtac bî derkevît. Ev girêdana pêk ve me bes bo hindê bo diyar kir bo me piçek berfireh jî kir bes da xelkê ki bizanît ku girêdaneka mezin mabeyna hizra mirovî, derûnê mirovî û leşê mirovî heye. Nisbeta îlacî heger dermanê Qolonê bi tinê faydê birayê min neda bîtin heta nike werdigirît û heç ku wî gotî jî yê esabî bi tinê welê tê dewrê neşê tehemilê bike. Ez dibînim seredana diktorekê nûjdarekê derûnî lê pitir şêt harî ket. Û ev êşe gel wextî zêdetir lê têt heger mirov zî ilacê xwe neket ilacekî dirust. Înşallah geheş bîtin kak Zeîm tu zîtirîn wext seredana nûjdarekê derûnî bikey. Dê va her du peywendiyê wergîn diktor. Babê Samanî êvar baş. Babê Samanî. Çawanî baş î? Çavên min zor zor supas. Gelek spas ez xêra na doktorî kem. Memnûnê te me. Xêrindar bî Babê Samanî. Xwedê em piçî yani. Belê. Babê Samanî hîvî dikem dubare bi şey peywendiyê me bike eve. Kak Hejar êvar baş. Êvar baş kak Çawa. Ser çavên min. Xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor spas kak Hejar. Ya dest Têde bildim min jî êşa nefsî heye. Min got ez bo doktorê ron bikim. Belê kerem ke bes çek dengê xwe bilind ke. Belê. Belê. Min ji wekî ez nizanim ez çûme dev doktorekê nefsî. Belê. Min êşa xwe bi got min got ez gelek yanî hest dikim yanî ez hest ji te dikim tirsiyame gote min te yanî nexekê êşa êşa te bi ziyan ke nizanim êde gote min. Belê. Hindek min heyamekî min xwarin bes wextê min rastan neve cayê ku dîwel min tadeve. Belê. Heyamekê cayê ku di min têne neve ez neşinim tu elaca bixwim. Rêkubêj yanî her hêdî hêdî wel be. Ti dengî bînî meselen serê min pîçekê êşa dê tirsim. Şima hebe celsa bom çûn. Ti dengî bînî meselen tîşkek dilê min ket ya şima ve yanî dê celsa bom çûn. Ez gelek vat haletê tûsa ez tirsim. Belê. Te bo çî derman hêlan kak Hejar? Belê. Te bo çî derman hêlan ew çareseriye? Belê. Kak Hejar, te bo çî ew çareseriye hêla ewa nûdarî bû te nivêsay. Madem te mifa jê dît te bo çî hêla? Xwedê hende elajdana min gote min belê. Belê. Kak Bilbil. Belê. Min min ew xwarin got elaca teqrîben bi du heyve sê heyve zertir em neşên bidin got yanî ne hend baş in. Neydi tesîrek cihekê dî jiyanê de kir. Min got yani kendî ez bişêm yani xwe pişola ve min jî dikem û dikem ku ev xizre serê min de biçin. Belê selametî înşallah mîne hîviya bersivê. Babê Semanî careka dî gel me ye Babê Semanî. Babê Semanî fermo. Bibore Serçav. Kêşe nîne, kêşe nîne. Fermo Serçavên min, serçavên min. Tu yê borî babê Samanî. Kerem ke bira, kerem ke. Memnûnê te me. Xêrandar bê babê Samanî. Kerem ke, kerem ke. Şevê gelek yanî hizrat yan û xewa min jî nayê gelek. Belê. Ca nizanim ka doktor Hezret bi caba min çi dedim. Doktor te pisyarek lê heye? Nexêr. Memnûn te me babê Samanî mîne li hîviya bersivê. Hevalan kak Ehmed gel me. Kak Ehmed fermo. Alo. Belê fermo kak Ehmed. Alo. Elo kerem ke kak Ehmed. Me haşt. Serçavên min fermo bira. Bira çawa nişa baş. Baştir se serê min. Baştir kak Ehmed. Kerem ke kak Ehmed. Em spasiya doktorê kin hazir bî lêrê. Memnûnê te me. Fermo bira. Me pisyara ji ber doktorî hebûye rastî bes bo vê qolonê qolon ew îlacê vê qolonê çi ye? Belê. Belê. Her ev hebû. Memnûnê te me kak Ehmed. Ez dê kak Semîrî wergirim hem xwe jî dê bersiva deyin. Çunku biradera gelek pisyar kîne. Kak Semîrê var baş. Kak Semîr fermo. Alo. Kerem ke kak Semîr. Selam aleyk bira min. Aleykum selam. Fermo bira. Baş e bira min. Memnûnê te me. Kerem ke. Alo. Kerem ke kak Semîr. Kerem ke me haşte heye. Me pisyara ke mamosta hebî. Kerem ke serçavên min. Berêz min mecbura hey bira seyda. Eve me bir. Piçek dengê televîzyona xwe kêm bike kak Semîr. Me hendî bir def doktora û me pisyara çend mela kir. Piçek dengê televîzyona xwe kêm bike kak Semîr û pisyara xwe li destpêkê bêje ve. Seyde barê. Belê. Me nisaxeke hey. Belê. Jinkeke. Belê. Bije me bir dev doktorî ye ve çend şêx û mela Hemdî ewe piçekê capê lê dabî. Belê. Me bir dev doktorî bija hindî em tên ber serê wê tê şitelî hin tavê destê wê nesaxiya wê. Bija ve me bir çend dev doktora we diya hindek kir bijin hare nefsî hindek kir bija dibêje capiya serî de demarek wê ye. Belê. Yanî çi lê têt wextê serê wê tê şîtin bo doktorî pitir ronk e. Seyda wextê serê wê tê şit dike qey jî an haş xwe namîne. Kesê nas nake Seyda ma tenê tiştekî ji ber xwe axa. Belê. Emir çend e? Jiyê wê çend e? Jiyê wê çend e? Jiyê wê teqrîben Seyda 28 sal e wexta. Belê. Te pisyarek lê dikir. Zor zor spas kak Semîr mîna li hêviya bersivê. Zor zor spas. Kak Hejar behsê nexweşiya derûnî diketin bêjtin ez min nexweşiya derûniya hey û ez gelek hest bi mirinê dikim ez gelek ditirsim. Doktorayê gotiye min bizdiyanik te ya hey bizdiyank ez nizanim ka çi nexweşiya bêjtin wextê min dermane dixwe heqet ez gelek baştir bûm lê piştîngî min dermanê têlay ev e dubare li min peyda dibîte ve. Çareseriya wî çi bû? Dema ez mijîlî karekê bim ez zor baştir im. Ew ew dibêjît em bi îngilîzî dibêjinê panic disorder, bi erebî dibêjinê اضطراب الهلع. Ew kurdiya gotî ez nizanim ka ew kurdiya Bizdiya. Zor baş. Nîşanê wê çi ne Seyda? Mirov fizir diket lehzekê de handê mirov mirît. Yani ez ê di vê rê ve bim, min bigirît, dê mihawilekê em derkevim. Şuur bi xwehdanekê, devfişikbûnekê, lêrzînekê, bêtaqetiyeka wesa mirov bête xilas. Hewa naçîte xarê, lêdaneka diliyalek, bêtaqetiyeka wesa mirovî divêt her wê gavê mirov hindek bêne def mirovî, mirovî biben guhne tawarî. Bora pitirê dê bene tawarî fehsa dê bikin hemî tişt tebîî. Dilê tebîî, rexta tebîî. Çinî ne piçeka tirsê, piçeka nexweşiyê em zivirîne ve. Carekê du cara bara pitirê welê têt. Heta piştî hingî yekî ji xwe dibêje tê nebe mihtacî doktorekê Derûnî ye. Derûnî ye. Nîşanê li ser bara pitirê çi nîşanê derûnî nînin. Hemî nîşanê leşî ne tinê tirsa digel. Lêdana dilî ye, hindek cara meîde, dilê we radibît. Têne def me nadora kirî gelek cara beret bêne def me hemî tişt tebîî. Fehsê diyet hormonata hemî tebîî ne. Heta hindek têne def me qestera kirî. Qestera ji we fehsana geleka bi zehmet e heta tê de kirin. Bes çinkî feqîrî dilê wî hevin gavayê lê der. Axiftina wî geleka dirist e, wekî dermana dixwe tiyê dirist. Dermana dê hêlî dê nîşan ser derkevin. Bo çî welê têt? Ya ewilî derman rawistiyana ev dermanê tosa naçêbîtin nexweş dev xwe birawistînît û ev e xeletiya bara pitirê nesaxêt me ne. Di gelek cara çine gelek doktora dibêjin em baş nebûyîn. Doktor dibêne te çi nexweşî lê nînin. Hebekê dê denê ev doktorê di xeyrî nefsî. Ew zanê tu nav xwe de bele wala nexweşiya heye ya tu westî tu newêrî tu heta hindek newêrin mîn nevtinê yanî zelamê xwe nahêlin derkevin heke zelam bin gelek cara ma zelamê hebûy nehêle jinka wî ji mal derkevît ji ber wî xwe heta muwezîfe jî bît wesa tirs bo mirovî çêd bît behsê miriyekê bête kirin mirov dê bête ha mirov dê mirît behsê êşeka giran bête kirin mirov dê bête ha dê bilwel mirovî bêt ev nîşane hemî welê dikin ji kar têxin. Îlac di xîlalî du sê rojeka de dê baş bît heger îlac îlacê nefsî yê dirist bît. Belê. Rawestiyana îlacî piştî baş dibin gelek cara ev hizreya li def me hey ez ê baş ma bo çi dê çime dev doktorî û çime. Em îlac ne deynê piştî hingî ku da bes seredanê biket ne bes bo seredanê bo hindê da nezivirî tefe. Ev nuqtak. Nuqta duyê mamosta îlacê me naçê bît bi rawestît sitfe. Em hêdî hêdî zêde dikeyn, tiviya hêdî hêdî kêm dikeyn. Bo çi? Çimkî ser hindek reseptera em bêne mustelim li demaxê de şol dikin. Wekî ça bêjinê derge. Wekî şol dikin em rawestînîn hemî pêk ve rawestinin şolî. Me el ilm me ya de ya li ser hemiya şol kirî. Tiviya hêdî hêdî kêm keyn û rawestînin. Ev e xeletiya ewilî. Def nesaxêt me gelek cara. Xeletiya duyê çêdibît ya doktorî hindek derman berhemiya çêdibît em ez hindek dermana jê bigirim ew xwe pîviya wê dermana bi tinê ve pêlît. Digel hindê ev e newekî qeleqê ye diviya ew tiştê qeleqa mirovî zêde diket mirov kêm ket. Meselen ev exbarê nû kene bedela em hemî gava serê saetê bere xwe bideyne exbara carekê bi tinê bes e şerîtek bi tinê bes e. Rast. Çimkî kesê ji me nagorî divê hindek siyasî ne belkî digorin hindek kesê dî ne digorin. Bo çi dê tiştekê key tu pitir. Cemaetê di Facebookê û gelek cara tiştê dî û dê bînî çi tiştê şemiya bi tirstir e yê berê xwe dide te wê. Ev e wekî parêzekê ye naçê bît ev tiştê qeleqa vî zêde diket biket. Çawa xwe li xwarinê parêzîtin vêtin eva jî wisa heman tişt parêz hebît. Gelek cum'e tey dewrûberê me hindek kesê tey were bi tirê nî tu biçî hedef çê dibît axiftinê tu ew axiftin nî nexweş. Ma dê bo çî çî hedef. Tiştekî xêrê nebît hemî reş bîne. Ev e ew niyet qeleqê zêde dikin û nexweşiya wî bi xwe qeleqe dil dev zêde bît. Poçiya wer diket kêm bît. Heç ku wî gotî mijîliyekî bi tiştekê ve kêm bît. Riyade geleka baş e. Her newekê riyade ez dikim. Çil dêre lûkê bît, çil zaxo bît, çil vêrê bît. Hatmo çûneka serê. Ez neşê min mal de herekekê zêde bikin. Gelek cara em bîne û jinkê têne def me, kiçkê têne def me, heblanê biçîkatî hewa kirî vê gavê jî faydeyê tê de heye bikin. Ev e ya duyê nivistin geleka muhîm e. Texîr bûna nivistina rêk û pêk. Nivistina rêk û pêk. Çimku dibît êk meselen wextekê de bin vît wextê rad bît evet bîtin wê gavê tûşî nexweşiyeka derûnî bûyî bo nimûne meselen di wextê êvarî de yanî heqet hindeka dê bînî tu êrê de yê nivistiyê rabûye zorê tore ye yanî xwe nagirîtin. Ez vê temam bikim piştî belkî telîqekê li ser vê axiftinê bidem. Nivistina ya em hez dikin şeş saetê li serek û bara bi tirê bera saet danzdeh. Û de rabî eve wextê tu rabî eve tu yê bêndayî çawekî em bêjînê her tiştekî gelek şûlke tu viya bêhna xwe bidan ev nivistina bêhndaneke bo me. Dîv da xwarin xwarina hindî biçên çayê, niskafê, cigara ev tiştê wisa xwe jê bidene paş baştir e. Nabêjînê nevexwin bêjînê kêm bikin. Digel vê me tiştekî hey derbirîna xweşiyê û nexweşiyê dixwe. Geleka muhîm e da mirov ji qeleqê dîr kevît. Ev ro min xemekî li vêrê rakir, nexweşiyek layê dî rakir, vêre henî tiştekî dî gihişte min û hemî ma dilê min da min negotî û min negotî û min negotî. Wekî mexzenekê lê tê ça mirov te jî tişta be tê ve tu xalî nekey. Dê zextekê li ser mirovî ket. Ji ber hindê ev biraderî wekî ne dermana têlî du sebebê tê zivirî te ve. Ya ewilî naçêbî dermanê tu wî bera kursî xilas bî, tu viya şeş heyva berdewam bî. Ya duyê tu viya xwe nehêlî te pê viya dermana ve gorînekê li jiyana xwe da wê de kirin. Zor can e. Em dê paşî behsê xewê keyn lê me navbirek heye û piştî navbirê em dê behsê hindê jî keyn ka nexweşiyên derûnî çareserî bi tenê bi dermana tête kirin yan nojdar hindek rêkên diyên çareseriyê hene digel van nexweşa encam deyn. Piştî navbirê em dê va bersiva ji cenabê te wergirîn. Piştî navbirê dê vegerîne ve û va pisyara ji doktorî kîn. Gel me bin. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemî pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara badînan e. Êkiş hevala babê Semanî behsê nivisnê diketin bêjtin ez nanivim û ez gelek hizira dikem û heta dinivim jî gelek wext pê divêt heta binivim. Em dê behsê hindêkeyên nivisna şevê û giringiya wê û bo çî birader meselen yê tu wekî biraderî dibît gelekên din jî hebin. Dema hizirê diket baş e û çi biket ku ji wê hizirê dûr kevît û bişêt binvîtin. Belê. Me hindek tiştê tê gelek nivisna mirovî tê de. Heger mirov ket nivisna mirovî dê xwe jî bît bi şevê ev e bi wa kesa ê nexweşî nebît. Belê. Heke ne têkçûna nivisnê girêdayî bî bi nexweşiyê ve ev e bi tenê fayde nakete vê dê ke em bêjin. Riyadeke spêdehiya bête kirin dê faydê mirovî det nivisna şevê. Xwarina neagiran şevê harîkar e. Nevexwarina çayê, qehwê, niskafê, cigara, dîmahiya şevê harîkar e. Cihê mirov çî tê yanî tekîd cihê mirovî yê murih bît yê nerim bît û pîçek sar bît ê harîkar e. Ser şişnek hebît bera mirov çîte ser cihê xwe tekîd fêka vê zehmet ket meslege hebît Rast e qeyrana. Çûna ser cihê xwe hemî gava di nefsa wexta geleka giring e. Çûna ser cihê xwe û hêlana hemî nexweşiyê dixwe. Mesela her muşkileka mirovê hebît, her hizireka hebît. Pij serê xwe pavêje. Bera hingî bête helkirin ya nehatiye helkirin, bera cihî bête tecîlkirin bo roja baştir. Texîrbûn cihî da mirov nehêt hata nevisnê diviya cihî derkevît. Çarekekê mirov nenivist bête careka dî cihê xewa mirovî lê têt. Mesela kitêbek harî bej der mobayl û televizyon û ev tişt dî hemî cihê nivisnê ve neyê diristan. Hebûna cilkekê fire neyê teng ku mirovî bigivêşît ev e tarîkar e bo mirov nivisna mirovî baştir bît. Heger mirovî şiwa bît zîne nivît nivisna mirovî ya texîr bît rojî ne nivît baştir e. Heger mirov şiwa bît yê nivisna mirovî ya baş nebîtin tekîd diviya mirov westiyanek di rojê de hebît da bişêt şevê binivît. Zor baş. Nivistina di rojê de û ferqî digel nivistina bi şevê diktorê. Çi ferqî digelê ket bît vê gavê zorbeya gencê me saet 12 hêşta yanî defû hêşta zor zor zî bîtin. Bît saet duwê û sêyê binvîtin heta saet 12 nîvro. Yanî gorankariya hosta li ser mirovî çi kartêkirina xwe derûnî heye? Kartêkirina tê de gel cesteyî ya heye û kartêkirina derûnî jî ya heye. Kartêkirina cesteyî me hindek hormona tê tey vara pitirê di wextê spêde de meselen mabeyna heştê û dehê spêdê têne îfrazkirin ev e pitir taqê de ne mirovî mirov şolketin tê de ne mirov nivîtin tê de ev e êk ya duyê hewa cewê dinyayê tarat ya dinyayê wel mirovî diket pitir mirov nivîtin ne pitir mirovê hişyar bît. Ev e du. Ya sê û ya bo me ji hemiya muhîmtir e di vê rê de mirov xwedê hosa mirovê dayî mirovek yê îctîmaî ye. Tinê najît. Eger herekê ji me çêdibît serê çiyayekê ba an deştekê ba. Hebûna rojê ev e hemî bîte dafe ku pitir şûl ket. Ev rû ke ez ê te dibînim tu yê şûlekê berkeftî dikey dê bo me bîte dafe ez jî şûlekê bikim. Bes heger nîv şev rabûm ez ê bi tinê me Ne, me ev e namînît, da ji derve bo şûlî namînît û ew murtehiya em ji dewrûberan dibeyîn ev e namînît. Zor baş e. Em dê du tê du peywendiyê dî wergîn ku dê bine dîmayek peywendî çenku bîneran me bibûrin gelek demê min nema û pisyarên me jî gelek in heyîn lewma eve dê dumayek peywendî bin. Bavê Reyanî êvar baş. Alo, dem dem baş. Baştir serçavên min. Fermo bavê Reyanî. Em xêratina Doktor Ednanî dikin. Memnûnî te me. Memnûn în bavê Reyanî. Bi rastî em bername tosa tê de yanî em pêdivî ne û em yanî gelek me diketin em bername tosa yanî pitir bin yanî em hewceyî ne bi rastî. Izna Xwedê dê hewl deyn pitir. Lê zêdetirek nebî ku ser niyafekê me em ne dest navî bînin bes elmuhîm Zor baş. Ez bêjim heta nûke kes pêşoyî nakevîtin. Belê. Yan ku ev e êşxenetiye yan ev e di pişê xwe pişê xwe mala ku dibêjin Yê çawa ye bavê Reyanî? Rewşa wî ya çawa ye? Rewşa wî ya çawa ye ku em bişên diktor bişêtin şirovê biketin? Belê. Xwedê eger cenabê doktor rastî ez nuxta ez bêjim yanî şoret baş pêda û me hez kir yanî heta rêkek me peyda kiriba. Belê. Yanî gelekî ehmayê hode e û gilgel avî bes çaboyî ha bijît ha zêdetir nîne û biler dîtin deca lazim e em zaf keyn û em pişt gelek me biriya dest comerekî me navê navî bînî çunkî merûf e li gundekî malaya ew jî gotî ev e ecnen e Yê çûne di leşwî de eleqekê tê vexwandîn sohbetê posta bes yanî nav baş bî car car jî yanî xirab bî dim dica em komele cama biriya dest kirin nesî xesta vê azadî ya Belê. Zor zor spas bo te. Bavê re. Eve nefsiye. Aya em nizanîn heta nûke eve nefsiye eve yanî ka Zor baş. Ejnene eve xêr Babeta ku heyî me îşaret pê dabû belkî em rêka doktor cenabê doktor Ednanî me bi xwe îstîfadeyê jê wergirî bi rastî em gelek hez dikin pê de. Izna Xwedê zor zor supas bo te û selametî îşala. Em dê kak Miletî wergirîn dîmahîk peywendî. Kak Milet fermo bira. Kak Milet kerem ke. Kak Milet kerem ke bira. Alo. Alo kerem ke. Alo. Kerem ke, milet kurke an kiçke hevalan? Kurke. Kurke, kerem ke. Alo. Kerem ke, kerem ke. Alo. Kerem ke milet min haşte heye baş. Kurke. Alo milet. Birakê baş î? Serçavên min gelekî baş im. Kerem ke. Milet ez ê baş im, îşala tu jî yê baş bî. Dîmayîk peywendî bû ew. Kak Ehmed behsê hindê ket bîştin qolûnê çareseriya wê çi me behs kir heqîqet berî vê gavê Kak Zeîmî behsê qolûnê kir û û çareserî û bes eker kurtiyekê bû bêjî da dilî ji me nemîtin û qolûn û çareserî. Tekîd mihtacî dermana ye. Dermanê musekin tinê batiniyê dixtorê batiniyê neşiyayî harî biket. Baştirîn rêk ew e seredana dixtorekî derûnî bike çimkî li wê rê quweta dermanê di nefsî careka dî dê bijîn heger nefsa mirovî derûnê mirovî mirtah nebît leşê mirovî gelek cara wekî qudîkekê ye bû nav nav mirovî. Zor baş e. Kak Semîr behsê nexweşiya jinekê diketin. Bêjtin serê wê gelek têşît, berî noke caltayekê lê dabû, lê ev ser êşe welê têtin yanî ku li ser wê gelek dirêj dibîtin, jê wê 28 sal in û wextê serê wê têşît qîjiya vedidin, kete hewar û kesê jî nanyasît. Axiftina dibêjîtin bîtin tu jî keseket axiftinên wê negehîtin. Belê min pisyara emrî jê kir çimkî Belê 28 sal. Belê heger emrê wî meselen li ser şêstê de ba ev de pitir hizreka dî dete mirovî ku çêdibît ne ya nefsî bît sebeb ne yê nefsî bît bes di vê emrî de bara pitirê heta kelîma celta seyda me hemî rêz bo wa doktora heye we gotiye bes tekîd tiviya wê gavê em fehset wê bînîn ka hel eceben ev celtaya dirist dahî gelek cara doktor heger meselen belkî wesa nedît bît bêştê celtaya Ew nîşanê te ew bêjît pitir ser nexweşiya derûnî çî. Baştir e seredana doktorekê derûnî biket ez nizanim kiriye an ne. Çimkî bîdayetê te gote min der nexweşiya derûnî çi ye min gote te tas çi bît reftarê mirovî bêne gorîn. Ev e nîş şiwane ev ê reftar bêne gorîn. Ya hatî ne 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 wekî her cara piştî vê celtê çi celta bît çi celta nebît vê 28 saliyê de gelek cara celta dikê min. Ji ber hindê me vê bo me emrê muhîm e. Ez bînim bara pitirê nexweşiyeka derûnî ya mihtacî. Seredana dixtorekê derûnî ye. Zor baş. Babê Reyanî behsê nexweşiyekê diketin, biştin keseke nêzîkî me ye û nesaxê derûnî ye. Nesaxiya derûnî heye. Nesaxî heye ca ka bêjtin derûnî ye ya ne behsê cenabê te bêjtin heker bo me diyar ketin. Ev e yê nerm e gelek yanî yê bêdeng e. Dema tu pisyarekî jî lê dikî kurtî cewaba te dê deteve. Hinde kesî hey wisa bi kurtî cewaba mirovî deneve û dilerzîtin û dibêjtin yanî vêtin êk du yan çend biçinê heta wî bigirin û em bijîn rewşa wî rehet bîteve. Ya bû min bûye cihê sirincê diktor nizahîn çend digel hindê ne. Filanî gotî ecineyê giyanê vî mirovî da û me bire def malayekê û binê pê twî dane ber dara û yan em ser û çavê twî dane ber şeqa û ecine lê derkeve û heta dîmayê. Vîdyo jî hene û xelkî gelek dîtîne û kurd in vî şolî dikin û heta dîmayê. Erê malayan em bêjîn ecine dê çawa li giyanê mirovî derkevin? Tiştekê zanistî heye bi navê vê nexweşiyê ku ecineyê çûye giyanê vî da vî bidene ber dara yan bene def filan mamostayê ayînî. Ez dê bes ve pisyara careka dî dubare keme ve te gote min tiştekî zanistî. Belê belê me zanistî divê çimku cenabê te akademiyen û ji dare taybetmend e. Tiştekî zanistî nîne evet bawerî bît ku tiştekî wisa heye. Heger em tiştekî dînî bere xwe bideynê em hemî herêkî ji me murtebit e bi dînekê ve çêbîtin me baweriya hebûna ecne hey bes ku ecne evî tiştî bikin vi şiklî ku xelkê me tê digehin Ne ke zanist ne ke dîn ew bawerî me nîne. Bes em heger husa biçîn ferz keyn ku heger ew jî bes bo cabdana wî bo vê haletê. Dibêjîn heger ew parçek bîtiş vê nexweşiya ev rûke ew birayê me da gel bir nawêrê her çareser nebûye. Her muşkila wî wekî xwe ya maye. Belê belê. Her yê dikevî te tê da. Ez dibînim, ez xusa hizir dikim. Heger xwe ew jî bît, bes madem çareser nebûye, neşiye çareser kir. Rast. Mana baştirîn tişt ew ez rêkeka dî bigerim. Ev rûke eger seyara êkiş me xirab bît, fîterek neşiya bo me çêkir, çêd bît em seyara wayir me nekî. Meqûl nîne tu sibayî biçe ev def wî. Mana ya baştir ew mirov tu rêkeka dî bigerît. Û dubare bûna wa a ev e muşkilat vê rê de heye. Ev rûke bire def çêbû bû piştî sê heywan. Careka dî welê hate def çêbû bû heyvekê. Careka dî welê hat çêbû bû piştî. Yani eger em berê xwe bideyne nahiyeka wisa berê xwe bideyne ilmî bideyne rexekê, dînî bideyne rexekê bes ne çareseriyeka kamil e. Madem ne çareseriyeka kamil e bo ez çareseriyeka kamil nagerim. Û tekîd eger ev pisyare tu careka dî dubare bike me be zanistî me çi esas Zor baş. Belê. Lerzîna giyanê mirovî û kurt bersivdan yanî ev e kîjan haletê nexweşiya derûnî yan ev e her nexweşiya derûnî ye yan ev e kesek zor tebî ye. Bes madem min lerzî tu û tu wê lerzînê jî da keftin heye ve ekîd ji nexweşiyên derûnî dibîtin. Ev e ew lerzîna ew dibêjî tu keftina tê de me ew kelîmeka îngilîzî heye nexweşiyek yanî conversional disorder bi erebî dibêjin îztirab tehwîlî. Ev e bara pitirê ew kes in ev ê nav xwe de ne derêxin têl nav xwe têl nav xwe li têl nav xwe piştî hingî ser leşê wa diyar diket. Gelek cara xelkê me dibêjin ew e wel xwe diket ne ew e wel xwe diket bi ser ve yanî elqesit wel xwe diket çimkî hindek nesaxî ne nesaxî ye bes kesek dihêt vê teqaed bît vê îcaze bît vê salê cîl ket dîn wel xwe ket ku nesaxiye hey. Ev e ferqe şwî. Evî yê temsîla nesaxiyê diket. Yê dî ne diristahiyê dikevît. Bes kefnavî ne çi sebebêt adwî bû hene heger em çend fehsa bo bikeyn qasda me yê cezeyî yanî demaxê wî yê dirist e, xîna wî ya dirist e, hormonet wî dirist in, hemî dirist in. Bes digel hindî herê dikevît jî. Ev e vê gavê nefsî da me nexweşiyeke heye em bijîn îxtirab tehwîlî bi erebî ev e we diketin. Çi esbabê dijî yê dînî tekîd gelek mamostayê dînî maşallah gelek berkeftî ne dê çi te dev dibîte ve çi îlaqa pê ve nîne. Çi dibît hindek carê dikêm. Yani ez dibînim ew nizba xelkê me de va nexweşiya meselen eger sed çine def mala çê dibîtin sadê êk sadê du maqûl e bes ne sadê sed hemî ew bin. Muşkila di vêrê de hey nizbê de hey. Bara ez daxwazê jê dikim careka dî seredana dixtorekê biket û ez dibînim jî inşallah dê faydeyê jê bîne. Zor baş e. Doktor em dê behsê li vî demî pîçekê behsê ewê jî kein ku îlla bi derman û em bêjîn tişt çareseriya xwe ya nojdarî dê çareser bin yan jî nexweşî nexweşiya derûnî hindek rêkên dî hene ku nojdar Gel rûn te xarê hindek tiştên dilê wî ne ku wekî hevalekî bi xwe lê biketin. Rûniştinên berdewam evro, sibayî, duzba gel hebin ku bizanîtin ka evî êşa wî li kî rê ye, bo mala wî bijît. Bibîte em bijîn pişkek ji harîkariya çareserkirina vî kesî. Rêkên hosa yên nû hene? Ev pisyara te du tişta tîn te bîra min. Ya ewilî xelkê me wesa zî nahête def me ku em Dermana bi kar neyînîn yanî bes vê çareseriyê. Vê tihebkekî werbigirît û çê bît. Belê. Muşkileyekê rêşta li bîdayetê bît meselen êşana min ya cilkê min e dê bo mîsal dê bêjim dê bêjînê êşana te li vêrê ye dê vê gorî dê çê bî û dê nefsiyeta te murtah bît. Ew dê kengî hêt seyda dê hêt piştî mudekê mezin texîr bûy bîdayetê bes qeleq bû bes tirsa li cihekê ew tirsa veşartiye qeleq e piştî qeleqê ya bi eke ve yê geştiye def me em wê gavê mecbûr bîn dermana bi kar bînîn. Negeriya diristtir ew e du tişt in. Ew zîtir bêt em dermana bi kar neyînîn. Ev e ya diristir e. Yanî gîrobûnê kartêkirina xwe diketin. Tekîd, eger gîrobûn hebû dê nexweşî çareseriya wê gelek bi zehmet kevît. Ya duyê ya ya min divêt li vêrê behs dikim wekî têne def Baweriya xelkê me bi va axiftina, bi va celsa ku em bênê celsêt nefsî heta niket we asteyî de nînin. Doktor ew tiştê tu dibêjî ez hemiyet zanim. Dê mîsal bêjin tu dizanî riyazeya baş e e. Qet te divê zûayê de kiriye? Na wala doktor ez negeştim. Bes tu dibêjî ez dizanim bes nê tu nakey bes eger tu digel min bî bê celsa bo mîsal ev ê dibêjim Belê belê belê. gelekê diyê te. Tu bê celsa ez wayê carekê henrimî ez va dibêjim te riyada xwe kiriye te çend saeta kiriye te eve kiriye. Hindek tiştê diyê di nav mirovî de. Belkî bab neşêt bo eyalî bêjît, belkî eyal neşêt bo babî bêjît, bes wekî tê te di nav celsê de dê şêt va derêxît. Gelek tiştê hey yê xelet e. Kes dizanît yê xelet e, bes bo çi nabêjît? Heke ez bêjim ewilen hemîş min qebîl nakin, ya duyê jî çêdibîtin ev kesê ez bo dibêjim ew ji min pitir pê bêjin ne ez nabêjim. Heta sohbet mezin bît û zêdetir lê têt. Bes eger bêne def celsêt nefsê ku maşallah mualicê nefsî def me vê gavê li pişka derûnî li azadî şûl dikin û şûlekî gelekî berkeftî dikin heger bes bêne wêrê ez dibînim inşallah dê faydekê mezin Zor baş e. Vî demê may em dê behsê pişka derûnî keyn nexweşxana azadî doktor. Heger tu bi me piçek behs bikey ka pişka derûnî çawa pêşwaziya xelkî diket? Xelk li wêrê tête nivandin, kîjan xelk in ew in ku yên berdewam têne li wêrê nivandin, kîjan kes in ew ên ku hewa em bijîn ev celse digel da heyn û berdewamî digel de hey? Pişka derûnî wekî hemî exsayê dî ve mewkî hemî qismê dî li Misteşfa Azadî heta kesek tê tiviyayê halek hewî di li merkezekê dî. Çunkî me di sihê de me tenduristiyê de hindek levelê tê mustewayê tê wekî tasfiye ne filter in de hemî nehê newê belkî hindek nexweşiyê dî siviktir in û doktorê diyê tê ev li cihekê bilindtir e. Ev ê di bo me îhalet tên wekî tê newêrê nexweşiyê nefsiyê tê me îstîşariyê nefsiyê tê lê îstîqbala we ket. Îstîşariyet nefsî xelkekê dîtî wextê hatiye û yê xeyrî îstîşariye jî yê hey. Yan ev îlace dê bi tenê bi dermana bît me mualicêt nefsiyê tey digel me şûl dikin li jor li qismî da dê wereqekê bo nivîsîn ev mihtacî îlacê nefsî ye. Qesda min bi axiftinê wekî ez bêjime îlacê nefsî yan em dê dermana wê gavê deynê dê bijînê piştî heyveka dî yan 15 roj seredana careka dî vê rê mihtacî daxilbûnê nîne. Bara pitirê nexweşiyê me ji vê ne. Ji me de îhtîmala sadê not ev e ne. Pitir jî sadê not. Ew sadê deh an sadê ji dehê kêmtir a duya mayî ne em daxil dikeyn. Kîj halet in em daxil dikeyn? Bara pitirê min û te behsê xemokiyê kir. Belê. Xwe êşandinê. Ku em zanîn ev e yan dê xwe êşînî di xwedê neket xemokiyê de yan hindek nexweşiyê dî ku em bênê fîsama dê êkê dî êşînît. Dewrûberî. Dewrûberî û haletî em daxil dikeyn li wê rê. Cihê me em nabêjîne gelekî berfireh ye bes em jîne yê teng e jî ji 15 bê da pitir me yê tey 15 texta pitir me yê tey wara pitirê mecalê daxilkirinê me yê hey tê da me em bêne mumerref nêrsê digel me şûl dikin twêrê da şûlê em hindî nav azadî da mihtac ça bo qismê dî tê dibin bo me jî tê de kirin mihtacî eşîeyê dibîn mihtacî textîtê dibîn mihtacî saydeliyê dibîn mihtacî muxteberê dibîn hemî tiştê nekirin. Zor baş. Seredana kesê tûşî nexweşiya derûnî bû yanî kêmtir lê hatîne yan rewşa vê gavê ku Herêma Kurdistanê tê de ji em bijîn nuqsanî ji çend ciheka zêdetir lê hatine. Yanî dibîtin geleka hizir kirbît ku wextê ku barê mirovî gelek girantir bît dê pitir mirov tûşî gelek nexweşiya bît lê dibîtin piştî hingî wisa nezivirîtin yanî evan nexweşiya berev zêdebûnê ve çûyne li dev hewe yan jî tu dibînî hind tiştekê mezin zêde nebûye. Hindek new'ên nexweşiya ne zêde nebûyîne wekî xwe yê timay. Hindek new'ên nexweşiya wekî fisamê eva girêdayî hizira mirovî ve eva bidayetê me gotê ya bi quwet. Hindek new'ê dî ne gelekê zêde bûyî eva girêdayî bi qeleqê ve. Yê wekî xemokiyê pîçek zêdetir a lê hatîş beranoke bes yê qeleqê ne başê li ber belav bûyî û em dibînîn ne bes misteşfayê bi tenê de heta di îyadê xwe de jî de em bînîn gelek û ne bes emrekê muhedded de Me ji biçîkî em bînîn û heta temen ev emrê emir jî heye. Zor baş em bînîn. Berî nûke dihûk her ev dihûke bû û her ev em bijîn pişka derûnî hebû. Vê gavê ev dihûke heger ne bibîte careka cî hindî wê tiştekî hind kêm nîne û her ev pişka derûnî ye. Çawa hîn şên îstîqbala yan em bijîn pêşwaziya vî xelkî xirî bikin û dibîtin nexweşiyên va kesên evên ku aware bûyîne li vêrê dibît nexweşiyên wa girantir jî bin. Çimku em zanîn her êkê Çi karesatek heger çi bi serî nehat bît hema mal û milkê xwe yê hêra yê li ser cihê xwe em bêjîn hatî qesta cihekê dî biket bin çadirê ve nimûne. Tekîd heger bera nûke mel îstîşariya xwe 20 sîh dîdvan nûkeya çûye ser şêstê da. Heku çû ser şêstê da seyda ew wext min ê hey diş nehê dest pê kem heta êkê. Gelek Berhan bes ev evê seredana azadî dikin zanin îstîşariyet me ewin evê texîrtir lê tên çemiya. Ev wexte bedela teqsîma sîhê bît di teqsîma şêstî bît. Ew dermanê teqsîma sîhê dibin teqsîma şêstî bin. û ev qeyrana hatiye ser da beraneke pitir derman bû me tatin vê gavê ew jî nahên. Digel hindê de em ê çiyayên heta noke elhemdulillah beyn heta noke berdewam bînê di vê rê de bes tekî tesîra xwe geleka kirî. Û înşallah jî eva bêt baştir bît ji eva çûy bes me wextê xwe da ku em deyne nesaxî kêmasiya hevûy dermanê xwe jî kêmasiya. Belê ev kesên aware pitir tûjbûniya wa yanî zaltir e li ser wa yan ew kesê her li vêrî pitir tûjbûniya wî zaltir e çimku wekî me got yanî derbeder bûye ji heger çi çênebîtin mala xwe hêla ji bilî geleka ku deyk û xwîşk û Keç û jin û heta dîmayê ji dest dabû. Du tişta ew pitirin ji me aware pitir seredanê dikin ji xelkê me. Yê ewilî hiç ku te gotî çinkî ewa zehmeteka mezin vê dîmahiya dîtî ji ber hindê pitir ew seredana me dikin. Ya duyê jî teqebula wa wergirtina wa bo nexweşiya nefsî hazirtir bûn ji xelkê me. Xelkê me her kêmasiyekî dibînît me bîderê îşaretek pê de heket. Malê de jî hebîtin ne em nabeyn de nebêjinê vê malê teqsîriya digel kirî. Ew pitir evê nabînin tê de, ew em bêjînê werdigirin ku ev e nesaxî, werdigirin mihtacî îlac û faydeyê jî jê dibînin. Ji ber hindê yek dê faydeyê jê bînî, dê bî te yê dewroberê dixwe ew jî dê faydeyê jê bînin û ev e pitir welê dikin seredanê te pitirin şê dixê. Zor baş. Doktor daymen berev dîmahekê ve teke cenabê te peyveka dîmahekê bî tu şê kerim key. Ez dibînim bes xelkê me wisa berê xwe bide tê. Min vê jiyanê de lehzeka hey, rojeka hey, saeteka hey. Heger tiştek bîte rêgirt miqabilî min ez xweşiyê pê nebem, ez lê bigerim ka dê ça çareseriyê kem. Heger xwe navê wî çi nav bît. Bes muhîm e ji def min rab bît. Doktor zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûy gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas sax bî. Belê bînerên hêja û xweştê vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka Evrûkeya bernamê hewa êvara Badînan. Hêvî dikem em şiya bîn me pîçek xizmeta we yên berêz kir bît. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Mala we ava.